Şêniyên Bakur Rojhilatê Sûriyê do hewl dan bigihêjin Helebê, lê ji ber ku ji aliyê çeteyên hikûmeta demkî ve rê hatibûn girtin, li Dêrhafrê rawestiyan û derbas nebûn. Îro danê sibehê karwan û birîndarên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gihîştin Hesekê û berê xwe da Nexweşxaneya Gel a bajar. Bi rastî ku tu bibê çi tu nika heqê wan bidê. Ji ber ku di haretekê de 200 kes tune bî û alemê giştikî jî dî du dewlet bi ser haretekê de vehatin. Bi rastî carek di jî dubare dikim. Qehremantiya wan, berxwedaniya wan, sekna wan yên ku dinya alem giştik nikane wî karî rabe. Û carek di jî ez dibêm dewletet navnetewî, dewletet xwînvexwar, dewletet dijmin bi rastî yanî em giştî jî zanin dewleta Sûrê, dewleta demkî Di alemê de kes dîsa de bibêm vî îşî nake. Kuştin, qetil, întîhekat her tiştek Şêx Meqsûdo çêdibe. Ka vê dewlet nê xewîn. Xêr kes me nobîne, xêr kes me denokê. Xêr kes bi me îtîraf nake. Xwestin nexwestine em Kurd in, em dewlet in. Serî me bilind e. Bi hezara şehîdê me çûn, bi hezara birîndar çêbîn. Xêr dewlet pê denake. Xêr kes bi me denake. Manê çi? Xêr vê yekê nas kin hir û pênc rûn li Şêx Meqsûd Eşrefiyê ber xwe didê. Çima hir hoqa zilmetê çêbibê? Gewla didêk bofkê xwe ne. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Bi can, bi xwîn, em tera ey şehîd! Em tev zanin ku ev şerê ku li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd çêbû, tedbîrekî dewleta Tirka bû. Hemû çetê dinyayê li xwe xwe bi hewandinin û berê wan dan aliyê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Tensîq bi hikûmeta Colanî re û çetê wana re û çetê Tirka bi wan re û hemû îstixbaratê Tirka jî di nav wana de bûn û berê xwe dan bi hemû sîlehê giran, bi hemû mitfe'ê û dibabe û mudereatê li cem wana. Berê xwe dan harikê bi çûçik û harik dorpêçkirî ev 40 rojê vê harê dorpêçkiriyê hinek asayîşê me li wê dike ji bo meselê aramiyê û stibab li emin wê de wê kirin. Şehîd namirin!